Civînek di navbera şanda danûstandkar ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriye û şandeyê Amerîkî David Brownstein û serkirdeyê Hesedê Mizlûm Ebdê de hate encamdan û hejmarek ji mijaran gengeşe kirin. Li gorî jêderan ku di civîna sê alî de behsa hejmarek ji mijarên girêdayî bi danûstandinên Kurdî kirin, her wiha gotûbêjî li ser destnîşankirina dema dûbare destpêkirina danûstandinan di navbera enekesî û peyanekê de hate kirin. Ev civîn di demekî de tê ku enekesê tevî binpêkirinên PYD ew li ser serkeftina danûstandinên Kurdî rij de ku binpêkirinên çekdarên PYD li Rojavayê Kurdistanê berdewam in, her wiha revandina siyasetmedaran jî berdewam e. Ya herî dawî jî endamekî Partiya Yekîtiya Kurdistanî ku yek ji partiyên enekesê ye li bajarê Dirbêsiyê revandin. Roja pênşema Bûrî jî şeşê gulaneke Mîranşêx û endamê Partiya Yekîtî Kurdistanî li bajarê Tiltemirê û li ser destê istixbaratê PYD ve li bajarê Dirbêsiyê hate revandin û berevbeşê peywendiyan yê bi ser istixbarata PYD ve hate birin û lêkolîn pê re hate kirin û gotinên dûr ji reweştê ji alî endamên wî beşî ve jê re hatin kirin û piştî wê bi çend demijmêran serbest hate berdan. Beşê peywendiyan yê bi ser istixbarata PYD ve berdewam endamên partiyên Kurdî û bi taybetî yên ku li Tiltemirê karê xwe dikin diravîne û lêkolînê bi wan re dikin. Tenê di sala 2021 de PYD hejmarek mezin ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Alîgir û endamên enekesê li bajarên cuda yên li Rojavayê Kurdistanê revandin û nav û cihê revandina wan li gorî şopandina rêbazînûs amade ne lê ji ber metirsiya li ser jiyana wan navên wan nehatine belavkirin. Hin ji wan endaman serbest hatine berdan û hejmarek ji wan jî tanha çarenivîsa wan nediyar e. Revandina endam û alîgirên enekesê di demekî de tê ku wekû hemî çalakvan û siyasetmedar û şirovekar û çavdêrên siyasî tekez dikin, ev kiryar û siyaset armanca danûstandinên Kurdî dikin û ev kiryarên PYD li pêş ya çavê Mizlûm Kobanî têne encamdan ku ew xwe wekû gerantorê peyanekê di danûstandinan de dibîne, lê ev bêdengiya Kobanê derbarê kiryarên PYD bûye cihê nerazîbûnê li cem siyasetmedar û çalakvan û gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bigiştî.